Dema yekcar dost û heval bûne yar. Heya bîna dila îro bûye gurê har. Hezkirin nema yekcar dost û heval bûne yar. Heya evîna dila îro bûye gurê har. Neke bûkin da firim da ez ji wî dîrkevim. Derdê min pir giran e nizanim ku veherim. Neke bûkin da firim da ez ji wî dûr bikevim. Derdê min pir giran e nizanim ku veherim. Evro ez bê welatim, bê eşq û bê hevalim. Xerîbî ez dinalim, ji wan derdan ez bê halim. Evro ez bê welatim, bê eşq û bê hevalim. Xerîbî ez dinalim, ji wan derdan ez bê halim. Neke bûkim da firim, da ez ji wê dûr bikevim. Derdê min pir giran e, nizanim ku veherim. Neke bûkim da firim, da ez ji wê dûr bikevim. Derdê min pir giran e, nizanim ku veherim. Bira bira dixapînê dê û bav dil birînê. Bawerî qet nemaye ji hev re derewînin. Bira bira dixapînin dê û bav dil birînin. Bawerî qet nemaye ji hev re derewînin. Neke bûkin da firên da ez ji wî dûr bikevim. Derdê min pir giran e, nizanim ku veherim. Neke bûkin da firên da ez ji wî dûr bikevim. Derdê min pir giran e, nizanim ku veherim. Ay gelek spas, gelek spas me bi stranekê evînî me dest pê kir. Min vîdarim dilê we bê. Belê temaşevanên me yê hêja û bi rûmet yê li ser ekranên Rojava TV bi xelekek dî ya programa bernama Tevna Hunerê me dest pê kir lê vê halê em bêjin li bajarê Rimêlan wekî hûn dizanin jî bajarê Rimêlan dikevê Aliyê bajarê Dêrkê de girêdayê bajarê Dêrkê ye her wiha navbeyna Çilaxa û Dêrkê de ye. Me xwest em vê programê li vir çêkin. Bajarê Rimêlan jî wek hûn zanin bajarekî gelekê zengîn e, ser û binê xwe dewlemend e. Me xwest em vê xelekê jî nav miletê xwe, nav gelê xwe, em gelê xwe dawe bikin. Her cara em dixwazin program û bernama tevna hunerê çêkin, nav dostê xwe, nav hevalê xwe yanî em bikarin nêrînên wan bigirin, gelê xwe bibînin, hunermendê xwe bibînin. Em daxwaza me ji program û bernama tevna hunerê ev e. Em hêvîdar in her dem hûn baş bin, hûn tenduristiya we baş bê. Gelê me ê Rimêlan hûn hemî bi xêr hatin, ser serê me ser çavê me re hatin. Hûn dikarin ji xwe re çepika lê bidin. Îro programa me zengîn e. Çavê maç dikin her kesê li vê dê hatî ser serê me ser çavê me re hatî. Spasiya herê mezin ji bo em bêjin hedîqa Rimêlan an ku Gulîstana Rimêlan. Her wiha ku ev cihê xweş dayî me mala we ava saeta we xweş birayê Tariq û her wiha mamoste Huner. Em ji gelê xwe dixwazin, ji miletê xwe dixwazin her demî rojê wan bi keyf û xweşî bin. Hunermendê me jî yê vê xelekê em bêjin ji bajarê Çilaxa ye. Bi rastî jî. Hunermendê me jî ev demeke ji derveyê welat ew jî em bêjin başûrê Kurdistanê li wê dê dimînî lê hatiye Rojavayê Kurdistanê mêvanê me jî ji 40 Axa e me behsa 40 Axa jî kir. Kurê mamostê me yê qedirbilind bi rastî gelekî nav çand û xebata hunera kurdî ya resen de xizmet kirine. Em bêjin kurê mamoste Sebrî ye. Her wiha em ê hewl bidin bêhtir wî nas bikin. Ka bi dengê çepkê wê xurt em bakin mamoste Kawa Sebrî bila kerem kê. Ka dengê çepka her hebin her sax bin. Li min borîn gelek sal û dem Li min kombûn gelek derd û xem Emir diçe bi êş û elem Tenê hiştim bi bêbextiyê Li min borîn gelek sal û dem Li min kombûn gelek derd û xem Emir diçe bi êş û elem Tenê hiştim bi bêbextiyê Zaman û yar li min bûne yek Li dora min çekir xelek Li min gerandin çerxa felek Zaman û yar li min bûne yek Li dora min çekir xelek Li min gerandin çerxa felek. Naçin ava ev roj bûne sal Sal dirêjin wez kirime kar Bi ciwanî daye min kopa Pişt qop kirim bi bêbextiyê Naçin ava ev roj bûne sal Sal dirêjin wez kirime kar Bi ciwanî daye min kopan Pişt qop kirim bi bêbextiyê Zaman û yar li min bûne yek Li dora min çêkirin xelek Li min gerandin çerxa felek Zaman û yar li min bûne yek Li dora min çêkirin xelek Li min gerandin çerxa felek. Porç û çav çil misî û rûxavê. Tenê hiştim vê bêbextiyê. Feqîrim behba berdelavê. Tirsim bimrim bê mest û navê. Porç û çav çil misî rûxavê. Ez hejandim vê bêbextiyê. Zaman û yar li min bûne yek. Li dora min çêkirin xelek. Li min gerandin çerxa felek. Zaman û yar li min bûne yek. Li dora min çêkirin xelek. Li min gerandin çerxa felek. Wey wey wey. Kerem ke, kerem ke birê Kawa. Wey deng di nêbe înşallah. Spasiya te Te her dikê hevî her saxbî ser vî dengê xweş. Te vê êvarê mamoste Nemir Aram Tîkran te anî ji bîra me. Te bi rastî jî stranekî gelek xweş got, bi wate got, dil bi êş. Erê Allah. Tu bi xêr hatî. Spasiya te dikim, xêredar bî, rehma Xwedê li dê babî we teva bî. Tu baş î înşallah birê Spasiya te dikim mamoste hêja. Kawa te ev êvar çawa dît? Em îro wek gotî em li bajarê Rimêlan in û te bi stranekê em bêjin ya Nemir Aram Dîkran te dest pê kir. Te vê êvarê çawa dibînî gelê me û ji bo temaşevanan tu çi dibêjî? Bi rastî ez dibînim şeveke gelekî xweş e û tev mêvanê li vê dê hazir, tev bi xêr li ser ser û çava hatin û tîba muzîkî û televîzyona Rojava û tev de li ser ser û çava hatin û em hêvîdar in em şevgêrke xweş û li bi hevdû re bibûrin. Gelek gelek spas. Em bêjin kekê Kawa ji bo bêhtir temaşevanên me guhdar dikin te bêhtir nas bikin û miletê me li vê dê em dixwazin hinekê di xwe bidê naskirin ji bo me û ji bo temaşevanê li me guhdar dikin. Kawa Sebrî dema destkarê hunerê kir, kî arîkariya wî kir her beta di malbata we de bavê te Xwedê jê razî bê înşaellah emrê dirêj mamostê filklorê kurdî ye her wiha gelek xizmeta hunera kurdî kiriye. Em dixwazin hinekê te behsa xwe bikî ji me re. Kerem ke. Bi rastî ez Kawa me. Tê me naskirin bi navê Kawa Sebrî. Bavê min jî dengbêjekî bi nav û deng e. Û ez dibêjim çi kesê me temaşe jî dike hazir jî ez dibêjim wî nas dikin. Bi rastî jî destpêka min a strana û dengbêjiyê belê ez ji bavê xwe ez fêrî vê tiştî bûm stranê û bavê min ev rê da pêşiya min û ez gelek pê serbilind im bavê xwe û Hozan jî ez dibêjim û nas dikin Hozan jî. Ha Hozan. Muzîcenê me yê hêja ew jî muzîcenekî taze ye li ser orgê û teqrîben hema hebû ji sala 2000 de min dest vî karî kir. Em çend salekê wil û dûrî welat jî man. Me li wir jî karê xwe dikir û em vegerane vir jî em vegerane welat, nav miletê xwe, nav gelê xwe. Em jî xizmeta vî gelî bikin ji vê demê pê de. Bi rastî jî kekê Kawa ev welat ji me hemiya tê xwestin em xizmeta welatê xwe bikin, karê hunera kurdî, çand û filkloriya kurdî ya resen em lê xwedî derkevin, em li miletê xwe xwedî derkevin, em li şervanê xwe û hêzên xwe yên leşkerî her çar parçeyê Kurdistanê em ji bo wa strana bêjin, ji bo wa manewiyê wa xurt bikin. Arka her hunermendekî ev ê bikê. Tu gelek bi xêr hatî, ser serê me, ser çavê me re hatî, dera tu jê hatî. Erê wala tu ji Kurdistanê hatî, Kurdistana paytext dilê dilê Kurdistanê. Înşallah wê Kurdistan hemî bibe yek parçe jî demê pêş de miletê me jî bigê azadiya xwe wek hemî mirovan. Her demî jî ez dibêjim gelê Kurd yanî te'dal ti ti miletan nekiriye, ti gelan nekiriye. Her demî aştiyê û wekheviyê dixwaze lê dijminê Kurda her demî dixwazin Kurda tune bikin. Em strankê ji te bigirin em ê paşê sehbeta xwe bigirin. Strana dorê de te çi hazir kiriye? Strana dorê de Me hazir kiriya em ê niha bêjin belavûn li dinyayê. Kerem ke. me parêz maf û heqê însan. Bi diltêmî me vekir ji bo ribiwarî û mêvan. Bi zenda me parêz maf û heqê însan. Îro em koçberên ne mirov û însan. Ketin ber deryan derî li me dadan. Îro em koçberên ne mirov û însan. Ketin ber deryan derî li me dadan. Ketin ber deryan derî li me dadan. Bila bimrim dayê li welat ser xakê Daykan bilîlîne li ser min dê bakê Bila bimrim dayê dayê li welat ser xakê Daykan bilîlîne li ser min tim bakê Tim tî û birçî bim û dilim xem nake Nebim penaberek li welatê xelkê Tim tî û birçî bim û dilim xem nake Nebim penaberek li welatê xelkê Nebim penaberek li welatê xelkê. Wey wey gelek spas. Spasiya we teva destê we sax be. Were kawa were. Wey deng dinê bê. Kawa ev stran te ser xerîbiyê xwend. Ev min li ser xerîbiyê çêkiriye, ev ji gotin û awazê min in. Gotin û awazê te, te çi salê çêkir ev stran? Xwedê ev sala çûyî min çêkir. Sala çûyî. Dixweyê te te êş û zehmetî gelek dîtiye ne heta te. Min gelek stran li xerîbiyê çêkirin ji ber me gelek astengî û nexweşî me dît li xerîbiyê rastî. Tama tama xerîbiyê nexweş e ne gor dibêje ne? Tehle gelek. Erê walla. Ew mamoste diyar jî carê stranekî ya ser xerîbiyê. Dayê zor e, bavo zor e, li xerîbiyê meriv kor e. Welat xweş e, lê ji me dor e. Derd gelek bûn, birîn. Rastî jî xerîbî gelek zehmet e. Em hêvîdar in ji gelê me û miletê me yê welatê xerîbiyê jî dijî. Nêzîktir dem were ser erda xwe, axa xwe. Yanî dinya welê em bi hevdu hevdu temam dikin, hevdu Rastî kemilîn. Hêviya me teva ye werin welat ava bê yanî heker welatê xelkê ava bê bila welatê me bo ava bê. Belê belê di ava dibê û mala ava her kesê bi karê xizmeta vî vî welatî vî welatî bikê em çavê wan maç dikin. Erê Allah. Birê ko em bêjin te çi berhem hene niha çi li pêşiya te albûmê te çend hene karê te yê hunerî çawa bi rê ve çi em hinekî behsa vê mijarê bikin kerem ke. Mamoste Xwedê min min gote te sala du hezarê bi dest hunerê kir. Min yek kasêt berhem kir sala 2001 de. Belê. Dîlana Şêxanî bû. Belê. Piştî wê jî sala 2002 dîsa me berhemekî Şêxanî belav kir. Taban bi alîkariya Hozanê hêja her timî ew bi min re bû. Ew jî gelekî bi min re teabiye. Belê. Û 2010 jî me berhemekî ew jî bi Şêxanî belav kir. Û 2007 Stranek doyê sema'î hebûn, me ew jî belav kirin, min çêkirin. Û niha jî çend stranê min ê hem li ser xerîbiyê jî min çêkirina û hin jî li ser dayikê û hin jî evînî min ew jî hazir kirina. Çend stranek ji wa jê min hat me hazir kiriye di rêzê de. Kekê Kawo te te behsa çend kasetê xwe yê em bêjin yê dîlanê kir. Gelo dema Tu bi karê dîlana pêk tînî, kar dikî. Meselen te çima hinek stran em bêjin klîbatê te hene? Te meselê klîba, meselê. Tedî dinya gelekî pêş ketiye, welê em bêjin berê bi rastî mirov li kasêtkê guhdar dikir temû bes niha em bêjin gelek ser sosyal medya û meselê em bêjin teknîkê zêde biye. Îro hemû bûye ser sosyal medya. Hemî bêne meselê klîb klîba çêdikin û em ser van çima gelo te Hinek em bêjin Mamosta ev kar klîp pêk neanî. 2014 min klîpek çêkir bes ew ne ecîzê wilo hedîs bûn û me çêkir klîpek wilo baş bû me li ser sosyal medya belav kir li ser youtubê bes ne bi wa ecîzê hedîs bûn û ne pêşketî bû bi wa ecîzê ku herî wilo teng ê hedîs bin mirov re xwedê ew nav wilo neda gelek. Erê. 2014 de bû. Niha niha pêşerojê de te çi hazir kiriye hez kiriye dengê xwe re em bêjin yê li te guhdar dike yê li Kawa Sebrê guhdar dike çi pêşiya te de çi heye berhem çi nav lapê te de hene em bêjin. Wek em dizanin jî Hozan jî her wiha muzîkjenekî jêhatiye û stîdyoya wî jî heye yanî karê alîkariya te dike di vê mijarê de. Gelekî alîkariya min dike. Bi rastî mamosta min çend stranek wilo hazir kirine semaî min gote te êş û azara xerîbiyê gelekî em têre derbas bûn. Yek li ser xerîbiyê min hazir kiriye û li ser yek li ser dayikê û yek jî li ser welat. Yanî hema her sê jî bije bi hev ve têne girêdan. Baş e stranê te ez dêna xwe dimê bêhtir ser welat û xerîbiyê û saeta te xweş. Her wiha kawa yanî bavê te ji wa hunermendê Belkî em bêjin bi hezarê strana xwendine nav vî miletî de ji bo temaşevanên me jî her wiha mamoste Sebrî xuyayî ye, hunermendekî ku kemaçê dixê navûdeng e li ser mistewayê em bêjin her çar parçê Kurdistanê xuyayî ye. Saeta wî xweş. Ev va hunermenda Ev çand parastî ye. Ev filklor û kulturê kurdî ya resen yê wek Babê Tewa û yê wek Nemir Mihemedê Kinê wa ev qas gelek hunermend bi seda hene ev çand parastine. Em hêvîdar in tu jî kawa bikarî rêça babê xwe bigirî. Yanî şopa wî ser gelek stranê dengbêjiyê lawik Me ji ber kirine yanî ji ber xwe û min gelek jî hazir kirine. Yek jê mewala lawikê Metînî. Belê. Me digot min ha parçekê di dua jê hafiz kiriye? Me hazir kiriye. Me got min dua jê bêjin. Eger te amade kirî bê wê bêje û stran kî jî bêje kerem ke em ê pê keyfxweş bin. Ax lê lê dayikê Heyranê Wezê bi te kêm tu yê bi Xwedê kê Tu yê rabe roja şemiyê Serê min bişoyê Gulî ku ser biskê min ê çêkê Wala vaye birek hevalê ji gundê me bar bûne Berê xwe dane ziyareta Şêxa dî Mexlûmî Şêxa de tu yê rabe min bi wan erêkî Hey lê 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 oy Hey lê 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 oy Hey lê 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 oy Hey lê lê delalê oy Çiqa wezê bêjim feleka me xayîne derewîne bi me re nayê lê lê oy Ax lê lê felekê oy Hemal me bitîne lê oy. Wey wax, wey wax. Hey lê lê dayikê oy Heyranê oy Kanîkên me şêxa me mîra me delal in bişewitin birêzê oy Wela vaye li bejna keçikê me hemiya fistanê tenikê şixlê firêzê oy. De tu wî rabe ciwabekî bişîne pey lawikê Metînî ay Wela heker min bixwazê bila werê min bixwazê ay Wela heker min axwazê bila min birevînê Wela heker min axwazê û min narevînê Wela ba xwazgînîkê min rûniştîne wê qelenê min bibirin Ax wê sibî min biguhêzin wê min birêkin Hey lê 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 oy Hey lê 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 oy Hey lê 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 delalê oy Birayê Hesen wezî çiqa bêjim feleka me xayîne derewîne bi me re nayê lê lê oy Ax lê lê felekê oy. Hemal me bitînê lê. Gelek spas. Spas ya te jî dikim. Ev stran te ji bavê xwe girt an te ji gerevêtê xwe çû girt? Bi rastî min ji bavê xwe girtiye. Ew bi xwe girêbatê Xaco dibêjî. Bes min ji bavê xwe girtiye. Eya saeta te xweş. Ya te xweştir. Ev stranê hûlê bi rastî jî çekê zehmet in her kes nikare bêjî. Belê rast e. Bes te xweş got mala te ava. Ya te jî spas ya te dikim. Kekê Kawa em bêjin ev demeke til Başûrê Kurdistanê. Em dixwazin hinekê behsa Başûr jî bikin. Wekî ti hunermend em bêjin Tilwêdê karê xwe yê em bêjin şahî û daweta Tilwêdê dikî. Hê karê te berdewam e li wê dê çi ferq û cidabîn navbeyna em bêjin şahiyê wê dê û vê dê de hene. Em hinekê behsa şahiyê wê dê bikin, coreyên daweta cil û bergên û em dixwazin ji bo me û ji bo temaşevana jî. Kerem ke. Bi rastî mamosta ema çi ferq û cudahiya ma bêje di nabêna şahiyê me û şahiyê wa de nîne. Hema gelek nîzîkî hev a. Û cil û bergê kurdî exlebe weke şal û şap zilam li xwe dikin wê dê kiras û xiftan keçik bêtir xwe dikin. Ema hunermendê me dîsa ê rojava ne li wê dê û miletê me dîsa ê rojava li wê derê dîsa hema dawetê me ferq û cudahiya wa nîne. Mamoste Kawa ez ne li ser Liyê Rojava dibêjim ku hunermendê li wê dê. Em behsa şahiyê Kurdistanê yê xelkê me yê Başûr mesela em bêjin yê devera Zaxoka Behdîna yê wa devera wek tu li wê dê mayî hûn bêhtir dizanin. Em dixwazin hinekî Belê rast. Ma tu beşdar ekî tu beşdar Belê gelek caran beşdar bûne. Em dixwazin hinek behsa adet û teqalîdê wa bikin. Xwedê mamosta adet û teqalîdê wa yanî gelek xweş in dawetê wa jî xweş in û piranî milet gelek tên ha ez wilo li cem me gelekê cara daweta kêm milet in bes li wê dê wilo ji te re bêjim ça wilo Milet zehf e. Eşaîrî ye weke berê yanî gelek gelek milet zehf têne daweta. Baweriya te bê dawetna jî wilo Rê nîne ji milet, milet gelek tê. Belê. Ev ço wî miletî rêkûpêk dikin mamoste Kawa? Mamosta bi Xwedê weke. Em bêjin dema bîk û zava tên, çi strana dibêjin, meselê ewqas mêhvan wek tu dibêjî, em jî dibînin car cara gelek bi rastî jî gelek milet beşdar dibê, wa bi xwarin dikin, wa bi cih dikin. Ev mesele çawa pêk tîn. Bi Xwedê mamosta ew min weke niha min ji te re gotî eşairî ne bêtir meselen her serê malekê 100 150 meselen malê wa ye ew her yekê di rêya xwe re alîkarî hevdu dikin bi rastî jî destpêka bûk û zava li cem wan tên li cem me çekî wilo ferq heye cudahî li wê dê dahol û zirnê tênin. Pêşiya bû ku zavê heta wa derbasî cihê şahiyê dikin. Yanî her dawetê dahol û zirne tî. Dahol û zirne li pêşiya wa ye heta wa derbasî cihê şahiyê hola şahiyê dikin û jî pê de govenda xwe digirin û exlebê dawetê wa jî xwarinê xwarinê dozeyên di elba de niha wekî li cem e li vê derê ez dibînim kêk û esîr wa didin bes li wê derê li xwarinê dikine ew jî weke pakêta de. û li milet diwezeyîn. Hemî dawet welê ne? Ne hemî. Heseb dawetê ji te re bêjim ê wed'ê wa yê madî baş bê heseb wî wed'î ye. Yanî ku ê wed'î ne baş bê meselen ew jî wek em bêjin va. Ew jî dîsa xwarinê wa belav dikin bes miletê wa bi ku ne weke wa miletê bêhtir tîne. Gelek spas ji bo va agahiya jî. Em her serkeftinê ji te re dixwazin. Ji milet te Strana strana dorê dem bigirin. Em te bernadin kawa îro te hatiye em ê miletê me jî li vir e. Miletê Rojava gelek keyf xweş strana re. Kêfê ye gelek. Em dixwazin tiştekê Em hêvîdar her timî kêf û xweşî di nav milet de hebe. Gelek spas. Spas ya te dikim. Zembîl pêroj lawkê derwêş e, Kerem ke tu were pêş e, Heqê zembîlê xwe bibêje, Lawê ku ez evîndar. Zembîl pêroj lawkê derwêş e, Kerem ke tu were pêş e, Heqê zembîlê xwe bibêje lawê ku ez evîndar. Lê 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 xatûnê çavê te mîna zeytûnê. Lê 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 xatûnê çavê te mîna zeytûnê. Tê tirsêm ji agirê eytûnê ya xatûn wez tobedarim. Tobedarê xalqê cebarim ser toba xwe nayêm xwarim. Zembîl pêroj lawkê feqîr e, were ser doşeka mîr e, bêdim te guliyên herîr e, lawê ku ez evîndar. Zembîl pêroj lawkê feqîr e, Were ser doşeka mîra Bêdim te guliyên herîre Lawê ku ez evîndar. Tu xatûna li bir cûbanî Tu li ser text û li ser seranî Tu xatûna li bir cûbanî Tu li ser text û li ser seranî. Tu ji min re nabê kebanî Xudan zarok û ez eyal Zarok tazî û bêrçî lê malê Xatûnê wez tu bedal. Zembîl firoş lawkê ne nasî Tu fena derbê û kêrasî Tu ji destê min nabê xelasî Lawê ku ez evîndar. Zembîl firoş lawkê ne nasî Kana terfê yo kêrasî Tu ji destê min nabê xelasî Lawê ku ez evîndar. Xatûna gerden bi morî Qet nabe ku te ku zorî Xatûna gerden bi morî Qet nabe bi ku te ku zorî Tirsa min ji wî re bêjorî Xatûnê wez tu bedar Tu bedarê ser. wey wey were ka were. Rehamnî. Were reham were. Deng dinê vê. Te strana Zembîlfiroş jî xwend. Wey saeta te xweş. Ya te xweştir. Îro stranê te, îro stranê te her yekê ji ya dî xweştir e. Spasiya te dikim. Hêvîdar im ku bi dilê te û kesê li me guhdarî dikin. Her hebî ne ne înşallah bi dilê we stranê te dibêjî hemî bijare ne û folklor in û kultur in û çand e erê Allah. Spasiya te dikim. Kawa em bêjin hege tu neş malbatek hunermend bayî an ku hunerî bayî tê çi bayî te xwe çi dît ji derveyê hunerê? Xwedê rastî ji bênî hunerê min xwe tiştek nedît. Ne. Huner tiştekî gelek xweş e. Stran gelek xweş e. Çima dibêjin muzîk jiyana dil e ya rihe ye. Belê. Yanî te xwe dîtiye huner. Min xwe dîtiye hema te dît carna dibê sinetê ji bav û kala de ye. Yanî me xwe dîtiye em rabûna nav stranê de û hunerê de ne. Belê belê. Yanî em bêjin huner ji bo te çi ye Kawa? Yanî tu çi xwe tu çi qasî xwe nêzîkê hunerê dibînî? Bi rastî mamosta. Anku hunerê nêzîkê xwe dibînî. Carna hunermendin hene em ke bi nav nakin wek em nabêjin. Bêje meselek ser wa hatiye gotin dibê hinek hene li hunerê bûne bela hinek hene huner li wa bûa bela. Bêje em jî huner li me bûa bela. Em nikarin em jî bê nikarin bijîn. Eywa yanî te her tu xwe nêzîkê yê dibînî. Ez gelek yanî bawer ba weke çilo însanek di wilo di ewdê li ser tiştekî jê dûr bikeve wê jiyana xwe ji dest bixê ez wilo ma. Belê rast. Ez gelek bi hunerê re û stranê ve girêdayî ma. Te mamoste tu ji dervê hunerê tu kar dînakî. Çi karê dînakim? Diqedê. Xwedê normal e. Normal e. Baş e. Baş e. Erê te dît yanî vî wextî de gerek e mirov diçê kara bike heta. Sê çar qelema zineta bike heta bê berê. Rast e. Huner jî barekê mezin e. Barekî giran e û tebayê heye û kedayê kêm e. Belê rast e. Dizanî ka huner wek behrê ye. Yani mirov mirov dibêje dema mirov kar kê dikê karê hunerî dikê û hezkiriyê mirov çê dibê mirov dibêje temam tiştekê normal e xweş e lê halbûkî hinde divê barê mirov girantir dibê ew milet gerek her sal tiş hezkiriyê dengê xwe re berhemekî nû berhemkê strana gor daxwazê wa gor erê weya. Îca barê hunerê giran e. Em her serkeftinê ji te re dixwazin. Spasiya rehmetiyê Nemir Seîd Yûsif digo digo muzîk huner digo behreke bê binî ye. Belê rast e. Tu çiqa biçê tu nagihê binê wê. Rastî mamostê wek Seîd Yûsif rehma Xwedê lê bê. Hunermendek ji wan hunermendê emlaq bî. Yanî dema ratihişt qelema xwe û deftera xwe Yanî em bêjin kêmê deqekê di duwa de stran lehinand û digot jî. Yanî ev tiştekê gelê her kes nika vê tiştê bikê. Yekî carê berê dikanê mektebê mehelê kasê de hebûn kasê difirotin. Yek hate dikanê wilo meselek hatiye gotin got kasêteke Seîd Yûsif bide min got ma te ya sibihê divê ya nîro wala ya êvarê. Her saetekê yanî wilo Çê dikirin yani gelekî stran û berhem belav dikir. Ew jî û mamoste Faris Bavê Fîraz jî ew gelekî stran çê dikirin. Rastî jî milet bo ve teh digirêdan jî. Yani stranê dixwendin jî stranên diketin dilê mirov de. Rast e gelekî mane bûn. Rehma Xwedê li wa bê. Xwedê wa bikê. Faris Bavê Fîraz hê ser jiyanê nemirî. Ne behsa Nemir Seîd Yûsif belê. Sihet em hêvîdar in mamoste Faris Bavê Fîraz siheta emrê dirêj erê welleh. Û rehma Xwedê mamoste Seîd Yûsif bê jî. Erê welleh. Em strankê ji te bigirin ê keyf xweş çi heye te çi hazir kir? Dê dibê me çend stranekê çend stranê werê wilo çikî gerim çend stranê bi cûş bêjin ji bo miletê me. Çikî wilo çepka bê û xweş bê. Em ê keyf xweş. Çepkê wa hevalo çepkê wa Çepkê wa bila bila dilê we geş bê çepkê wa. Hevalo dengê çepkê we nayê ha çepik çepik. Çepkê wa, çepke bilind. Min tu nebî, min tu nebî Dê te hêlim wella wella keçimê şene Min tu nebî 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 min va nebî Dê te hêlim wella wella keçimê şene Xone hemî keçkê girkê legê wek te ne. Xone hemî keçkê rimêlan wek te ne. Xone hemî keçkê dêrikê wek te ne. Xone hemî keçkê çelaxe wek te ne. Can, can. Aman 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 cîhan Çav û girî û lêv û diran Aman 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 cîhan Çav û girî û lêv û diran Zîng û berê bi hev re gihan Ji min re bûye barê giran Zîng û berê bi hev re gihan Ji min re bûye barê giran. Axlê were wa cîhanê wa biçûkê û dilovanê. Axlê were wa cîhanê wa xweşikê û dilovanê. Ax û aman bê feyde ye kes bê dev halê min nizanê. Axlê were wa cîhanê. Çavê belek çavê te ye Bejna zirav minare ye Çavê belek çavê te ye Bejna zirav minare ye Ez nexweşim zalimê Dermanê min dîtina te ye Dermanê min dîtina te ye Dermanê min dîtina te ye Ez nexweşim zalimê Dermanê min dîtina te ye Dermanê min dîtina te ye Dermanê min dîtina te ye Xilê. Derdê min kûrên wek çemê Furat Furatê deng dam hilat û buhar Derdê min kûrên wek çemê Furat Furatê deng dam hilat û buhar Derdê pir mezin oy oy li min pir gêran Derdê pir mezin. Oy oy axîna welat û derdê pir mezin Oy oy li min çi gêran Derdê pir mezin Oy oy axîna welat. Nizam dinya xedar em yan xedar yar em Nizam dinya xaîn em yan xaîn yar em Nizam dinya direw e yan direwîn yar em Nizam dinya bêbext e yan bêbext yar em. Ev dile rojê seca ji destê di wê birîndar e. Ez dimirim hey hewar, hewar, hewar e. Dûrbûna vê zalimê Xwedê nehal e. Û ez dimirim Xwedêyo hewar, hewar e. Were, were, were nemre. Riha min î. Tê kî ve herî. Were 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 keçikek xweşik Keçika hat. can. Eh, keçikek delal hatiye cem me. Navê te çi ye? Lara. Lara? Lara tu ji kî de hatî vir? Niha. Wa. Lara tê çi bêjî ji me re? Te te digot ez ê strankê bêjim ne? Tê ji me re çi bêjî? Mala Kalo. Dibêje em ê em ê ji Lara mala Kalo em ê ji dengê seh kin ka dengê xweş e ka em guhdarî bikin. Ez çûm gund mala Kalo mam û min tu xwalo Mar bû kul û giya nana bax û miya Xuşîka ber û bes min beriya xwendin Jiyana jiyana gunda. Jiyana gunda xweş e, mirov tê de xweş e. Wey aferin, wey aferin. Hey Lara, maşallah. tu mezin bî tê bî çi? Lara. Lara. Tê bî dengbêj? Aferin, saet xweş. Saet xweş. Ka çepikê weş Lara re. Ka çepikê we. Çepikeke xurt. Her bijî. Her bijî boy boy çike, boy boy çike. Eywa, aferin. Diker. Zarokê Kurda şirîn in. Erê walla. Gelekî em bêjin mala wa va yê strana ez çûm gund mala kalo çêkirî wênergeha welat saeta wa gelkê xweş û yê xwendî jî bi rastî jî stranekî gelek hat hezkirin nav em bêjin her çarparçê Kurdistanê de û li hemî dera tê xwendin taybet Zarok gelek jê hez dikin. Em werin cem mamostê xwe Kawayê Delal. Her wiha wextê me jî gelek nema ez bar dikim stranek dî em stranek di do dî. Ez bar dikim tu gelek li avorê muzîkê dixî bêhtir keyfa te ji kîj aletê re tê bêje. Bi rastî ez hema Ez li bisqê dixim tembûrê û wekî dî jî orgê jî dibêjim. Orgê jî. Belê. Niha ya. Me me Hozan fêrî orgê kiriye. Oh, niha wala wala heta Hozan sax bin eva te de. Erê wala. Ber mineta te de. Na ez mecbûrî me. Bi rastî jî hûn her du jî ca ber mineta Bavê xwe ne. Belê. Mamoste Sabrî. Belê ekîd. Wane? Belê. Erê wala. Fadla wî li ser me ye heta me bin. Tewa herê muhim te ji bîra kir. Gerek e hûn te li kemaçê jî bixî kawa. Ev wê ez vê dibêjim te. Yanî bavê te ev xwe sal zehmetî, feqîrî û tengavî ev ev avara ku dengê xwe jê derdikevê Gelek xweş e. Te nas kir gerek e hûn fêrî wê jî bibin. Bi rastî ez dibêjim bes ez lê dixim taze jî bes min ji derve nexwest ez li mal de dibêjim. Erê. Kemançe yanî fêrî xweş bûma. Temam. Ji bo wextê me em stranek dî em ji te bigirin. Belê. Û em ê paşê bi dawî bikin. Kerem. Tamam. Spas ya te. Min çandî bexçî gula bi xwîna xwe man daye. Dinya ji hev veqetan ji mirgirî çar parçe ye. Min çandî bexçî gula bi xwîna xwe man daye. Dinya ji hev veqetan ji mirgirî çar parçe ye. Her kes divê ya min e, behra min e xuya ye. Man ez xwediyê bexçe me, çima dinya wisa ye. Her kes divê ya min e û behra min e xuya ye. Man ez xwediyê bexçe me, çima dinya wisa ye. Çima dinya wisa ye. Jî bav û kalê xwe de ev bexçe min nav daye. Dijmin û faşîst îro dibê ev bexçê me ye. Ji bav û kalê xwe de ev bexçe min nav daye. Dijmin û faşîst îro dibê ev bexçê me ye. Ma ew ê qet nizanin keda sedê sala ye. Man ez xwediyê bexçe me çima dinya wisa ye. Ma ew ê qet nizanin keda sedê sala ye. Man ez xwediyê bexçe me çima dinya wisa ye. Çima dinya wisa ye. Bernadim yek şaxê gul got ser bi me nekuştin. Ji bo azadiya gul ez ê bidim can û dil. Bernadim yek şaxê gul got ser bi xwînê bilbil. Ji bo azadiya gul ez ê bidim can û dil. Goz bikişînim îşkencê birînê min bibin pir. Ji bo wê zê şer bikim keleş û pînûs û dil. Goz bikişînim îşkencê birînê min bibin kul. Ji bo wê zê şer bikim keleş û pînûs û dil. Keleş û pînûs û dil. Birê birê Kawa me nezanî ça programa me saetek derbas bî. Em te gelek spas dikin. Spasiya te dikim. Bi rastî jî wextê me ber bi dawiya programê wextê me bi dawî bî ya programa me tevna hunerê. Em gotina dawî ji te bigirin. Gotina te ji bo me û ji bo temaşevanên me guhdar kirîn. Gotina te a dawî tu çi dibêjî? Kerem ke. Bi rastî ez gelek kêfxweş bûm bi vê şevgerkê li vê dê û spasiya te dikim û çi kesê muzîkê hazir yek bi yek û çi kesê li pişt kamîra sekinîn û çi kesê teebî hate vir û çi kesê li me guhdarî dikin û televîzyona Roj TV û em hêvîdar in Her timî hal û xweş û kêf nav welatê me de hebe. Gelek gelek spas. Saet xweş mala te ava em jî serkeftinê ji te re dixwazin. Berê temaşevanên me yê hêja vê xelekê jî em giştin dawiya programa xwe bernama Tevna Hunerê. Heta xelekek dî bimîn xêr û xweşiyê de. Di dawî de em spasiya grûpa me a muzîkê dikin her û her ku xizmetekê mezin ji bo çand û hunera kurdî dike. Her wiha li ser hendesa sot jî serbest û welat mala we ava gelekî xizmetek mezin dike. Em bêjin grûpa me wênegerên me yê Rojava TV spasiya herê mezin ji bo wa. Spasîk taybet em dişînin Ji Hedîqa Rimêlan re her wiha Kak Tariq mamoste huner ku ev cih dan me mala û ava. Silav û hurmet ji bajarê Rimêlan bimîn xêr û xweşiyê de malî ava.